تماشاوانên hêja û carekî dî bi xêr hatin programa me Têrê Sîmir. Êvara we bi xêr bê. Îşev mêvanekî me akademîsyen mamoste heye wê bi me re bê û em ê bi wî re li ser ferhenga Kurdî Tirkî biaxivin û hinek xebatê wînî got dervî ferhengê kirine mesela di zanîngeha Mêrdînê de beşê zimanê Kurdî û ziman û edebiyata Kurdî master kiriye kitêb di wî warî çapkirine û hinek gotinê me pêşiya em ê serva Hersî mijara bipeyivin. Ez bawerim em ê sohbetek baş li serva mijara em ê bi hev re yani derbas kin. Ji ber wê jî ez dibêjim tu bi xêrê hatî mamoste Zîwer İlhan. Sağ ol, êvara bi xêr û çawan e? Başê, sağ ol. Tu çawayî? Tu çawayî? Tu baş e? Ez jî baş im. Dengê te xweş tê? Dengê te xweş tê? Dengê te baş e? Te jî xweş tê? Me dengê te em jî gelekî xweş bûn? Bera hûl bê. Ciyê xwe bisekin got tu dilaqê hepkî carna jê wekû dengê te ne baş. Tê ema ciyê xwe de em çi bikin carna jê pirsê me wilo derdikevin. Îja mamoste Zîwer akademîsyen wekû min got. Ew bi xwe jî mamosteyî jî û master teza xwe li Mêrdînê li zanîngeha Mêrdînê nivîsan. Mamostetiyê jî dike yani wek şikî jî aktif e mamostekî aktif e jî li edebiyatê de û gelek gotarê wî jî hene û gotara dinivîsînê tiyatro nivîsandiye. Îja ji vê yekê em ê bi hev re li ser va mijara hepkî dûr û dirêj biaxivin. Îja kek Zîwer pêşî em çi bikin? Ev ferhenga Tirkî Kurdî. Ago saziya zimanê Tirkî yani Türk Dil Kurumu derxist. Wego piştî got derket wilo zêde belav nebû û ev sala dawî medya Kurdî wego nêzîkayî lê kir. Ez dixwazim te re li ser vê meselê biaxivim. We çilo dest pê kir? Kî bûn ê got nav de bûn? Çima hewcedarî hat dîtin got mesela ferhengê kulo Kurdî Tirkî çêkin û yani ew pêvajo çilo dest pê kir? Ez dixwazim tu wê de me agadar bikî, kerem bik. Dîsa silav, hurmet ji hemû temaşevanan re ji we re. Ferhenga Türk Dil Kurumu a saziya zimanê Tirkî bi awayekî siyasî dest pê kir em hemû zanin. Pêvajoya çareserî wî çaxê hebû û çend hevala ji mar gotin ku me dixwazin di vê xebatê de bişuxulin. Ji aliyê siyasetmedaran ev teklîf hat û me jî ji bo ziman, ji bo edebiyata Kurdî me ev teklîf qebûl kir. Em çar akademîsyen bûn. Yek ji me doktor bû, Fevzî Qarademîr û Ahmet Korkut ew jî wî jî li Artuqliyê mastera xwe dikir û Nezîr Bey wî jî mastera xwe dikir û min jî ji xwe Nezîr Zîv ne wilo? Nezîr Zîv. Nezîr Gümüş yani. Nezîr Gümüş erê. Erê. Belê. Her çar insana wek zîvkera heta 2 sala em ser vê xebatê sekinîn pey bi pey, ferheng bi ferheng em ser lê sekinîn û me amade kir. Çawa dest pê kir, wilo dest pê kir û 50,000 hat weşandin û ji mar gotin wê mekteba dibistana bê belavkirin lê nehat belavkirin. Çima mamoste Zîwer çima nehat belavkirin? Ji ber got ew pêvajoya çareseriyê qut bû ji ber wî bû gelo ji ber çi bû? Ez jî wilo difikirim, mixabin wilo bû. Ji ber got sozin dijî ji me rabûn, gotibûn ev ferhenga bingeh e, em ê piştî vê ne a mezin jî hûn ê amade bikin. Me haziriya xwe wê ferhenga gelkî mezin tedî a mezin. Ev ya bingeh wek bingeh me amade kir. Ew soza got ji merdan got ser qet heta ferhenga gotinê pêşiya, ferhenga îdioman yê gotinên din û a ferhenga mezin hûn ê cûr be cûr van ferhenga hûn ê derxin. Me jî wan bawer kir lê mixabin
tişkî wilo çê nebû vajoya çaresî taqlomaklo bû mixabin ev ferheng jî ev xebat jî hatin ji bîra kirin û tava biharê hat mala xwe نا نبو تابا بوهاري ما او خباتوا هي از بخوجي مثلا وقت جو از دنبيسينم قالك جاري باور بكن از سري لي ديدم از يعني او فرهنگ جي خو قرت بس بيواجويا چاره سري يعني جبر قالك سبب جو نا از ونا تو وقالك انساني ما ندست مدبو خرابو بيرجي دولتي جي هيك سياسه خو بهر لي از دخوازم دفرده از هنكي دائم سر هنك مجاره بسكنها وقتی گو دست بکر وش تنش فرهنگی گو هبون او فرهنگی نویسکی گو هبون یعنی وش کی جانا دست بکر و چلو تو زانی کاری فرهنگی گلی کی فره یعنی کاری کی پر فره ایجا و چلو دست بکر تو خواستم تو قلا وی پیواژوی بکی یعنی و چی دکر 25 فرهنگ ما یک و همه کنترل کردن 25 فرهنگ گو بری ما هاتن وشاندن ایزو آب موسا آزانا فاتوری گلک انسان بری ما جو افقابات کرنه و سال خوا بناد کرنه نوان فرهنگا نری و منی کاری بخمت پی پستبانه چون هنک پی اید دروتی بود یکی پنج چشیده پی وکی هبو نه یک تنجیر نکان ولو مکتب فرهنگی آلیه چیه مخصوص به فرهنگ ما دولمند به جالیه فیزیکی و کیمیایی و بیولوژی اردنگاری زمانناسی هر آلیه مخصوص به پیف و ترمینولوژی تگهین کردی هبن و ایگو کاربه لیکولینه بکه ایگو کاربه زمان خود پیش که و به فرهنگ بکه کاربه بی زمانی بخبته متشت کلو آرمان شپره و آرمان جامعی هات جی لیالی فرهنگ ناسیه و تجاری خباتن فرهنگ خلاص نابه نممکنه خلاص ببه çünkü zaman zindiye zaman devam dike o are mero o zani buna meroji tera zaman ki nake her gote dırıt fem dike gote çıkar nezani vi zamaniye her roj en kelimet garın bir ma evbeyçiye hem de bini şaş me ne bi istiye henik insane me gundamazın bunu ve çanda ajalvaniye a hayvana çandiniye çinini betir zanın em nizanın henik je bajarmazın bunu ev peyvin bajarvaniye betir zanın henik je peyvin akademisyentiye et tegehin vena betir zanın asıl kelam Kurdi gel ki berfirehin seni em xwazin serkevin em wena betir naz bikin li her gon xwazin em naz bikin û em peyvazanî bin nezambûna me betir devkeve holê. بله ما مستزیور تقلا فرهنگا کر فرهنگی گون سر خبتین باشه و وقتا گون کتن تنگاسیه وقتا گو مثلا بیجم گوتنی گو بیجم ترکیه هبون یا جب زمانی دی هبون و بخواسنا بدیتنا و فرهنگا دا تنبون و چیت کر و چون ناب خلکی و چون ناب روشنبیرا کسی گو ام بیجن تدی دوی واری دا خودی دیتم بون و الکلاسیکات نری و چیت کر یعنی دوی واری دا استفازم گو تو هنکی بچکی فراتر بیشه مثلا ام تکت تنگاسیه گوتنک تدخواست ببینی تچلوت کر یعنی تبکر داودستن یا جو بکر داودستن یا مثلا عالیه مثلا میبیجن تریمن طبی ما وين افيجي كتابه ملايا عرواسی هاتبو وشاندن مثلا حتى بيني مجبورا او كون çünkü من نكاربون او تيجهن طبي سري خو بنفيسين جاليه پیوین چاندنیه و ما انسان گوجمه بعمرتر مجوان بپرسی لی پیوین جی هنک مدرن هنک هم بیجین ای وی چاقی دوی ما چکر بنا نزیکا 105 پیوی گو هیچ چه نبونن انسان اختیار جی نزانن دوی لگوری تردما ما چکر بنا لگوری کردی لگوری منطقه کردی ما 105 پیو جی ما چکر جی مجبوری ما چکر و خوشک جی لحاد تیم بیراته کیجا گوتم بون تیم بیراته
mesela Türkiye bir delgeç me kulker me mecburen icat kir me kulker delgeç yani. Olaj aliye kompütüre ve melhem netkir mesela hem kahvalat go komagah hem kadına komagah çenabe bela kompütür betir olmuştu. لو هبون tam naya birami falan Muhammed not kirine ego meçik kirine men not kirine اتزانه gelek cari mesela bejin yani kane dixwazim gotine go navnetevi hatin rûniştandin yani kompüter yek jwayê em bejin telefon yek jwayê ez ê bêjim eş ku zanim yani terî gelek televizyon yek jwayê yani ma mero mecbûr e illa hev gotine wilo go navnetevî hatine naskirin mero illa navekî got terî newek wayê lê bike yani tu ew hewlê çawa dibînî rast e nerast e مرو نه مجبور لهمبری تلویزیون پی وکه ببینه لهمبری تلفن چشکی ببینه اف zaten nav netebine و nav insana da zaten runiştiye ama o qasi kompleks kulo martine bu le peyven lekeri god zamaneki de leker herin zaman hamıdır ji aliye lekera ve dve kurt hamme gelki hestiyar bin dve dev lekera neferin mesela atxwazim tu dûr de hinek bîna kabide yani çi wek yani mesela embejin fiil yani وقتی گفت ترکین شو کردین ترکی وقتی گفت بیبین زمانی خو ناو لیکری خود مش gelmiş dike gitmiş dike Türkmancı hem kevin rewşek komik hem jî zimanê xwe xerab kin gelek zimana di peyvên biyanî hene peyvên gelek zimanê de hene fakat ev ne kêmanî ji zimana re a kêmanî ev got lêkerê xwe xerab bike û peyv kurdî got hebij bi dawê te her peyv kêdib karbîne ew kêmanî ye ew jî kêmaniya meroyê na a zimanê meroyê yani insanê gotê negeşti bin dibêqey tedî ez jî tişkî dibêjim tenarî mesela we gote got miş pêvekirin û nizam tiştek dî pêvekirin û ew wextê re dibe wek a normal yani terî ca got jwar dibêje jî dibe ma ne wiloyê yani terî geletiya xwe dikin rastî bu wextê re wir de hegerem şiyar bin wê ziman pêş de biçê lê mesela we gote kerem kir em bêjin termê elmî termînolojiya elmî em bêjin navê tişta we got me gavet got yani ew we xwe bimînî jî xem nake yani di hemû zimana de wiloyê tu herê bawer bikî rol dinyayê kîja zimanî binêrê illa peyv ji zimanê din hatine girtin û hatin rûniştandin hewce nake yani mero bixwaze hinek tiştê din îcat bike îcat vir de tu kêmasiyê me Kurda ji alî ferhengî de gelkî dibînê nabînî yani nivîsa de gelek devera de em zêde ferhenga we got kar nayînin tu çi dibêjî ferhengnasiya Kurda gelkî pêşketî ji a arnigariyê ve heta a civaknasiyê ve ji a têgehên akademîk ve gelek ferheng hatin weşandin van sala gelkî pêşketinek baş e û mesela min jî di internetê di ser tora civakî ve ferhengoka Facebookê ferhengoka hewanasiyê ferhengoka zimannasiyê ferhengoka leşkeriyê vana mi weşandin ji bo çi ferhengok jî got hebin ev ferhengok jî xizmetê ferhengên din dikin ferhengên mezin ê bikin ji ber got mesela em bêjin ji aliyê leşkeriyê ve aliyê başûrê bêtir pêşketîtir e çünkü sazî rûniştîne artêş heye ama me ferhengê wekî didnerîn bakur dinnerîn aliyê me dinnerîn ev ferheng ev peyvên leşkerî ne wek hebûn ji teymên rê yekî tişik digotî ji bînbaşî rê yekî tişik digotibû yani ne wek hebû wextê got ferhengokî yani ferhengên biçûçik şoxle dur û pela sêr û pela jî bên çêkirin bên amadekirin ew jî pêşketineke me van sala me quwet dayî wilo ji aliyê wilo bi Kurd pêşketine yani
کارین کرد لیکولین کرد جالی فرنگ ناسیه پیشکتنه لی مخابن ام به پیشکتنه دسکاکه ده نابینن ام دجیانا جواکی ده ام نابینن ام دجیانا اینترنت ده آگو انسان متکوینه امینا نابینن شیروه خواه به ترکیب کد فکرین خواه كلامك بكردي دبكبت بني دب كرمانجي نابجي بتركي شروبه اخذ كي ابجيكي جيكي نظام مجمنا بتشي نظامن ما مستزيور ام كارن قالك نافال فاي شابك اللي ام يو ام ايش زيدا ولو تري كسي عاجز نكن ازانم جو مثلا ابيغو شيرتا القل كاد كنت بيغركم كردي ام كردي با خبن زماني ما كردي بخجي قالك جوا بتركي ددن دستينن شروبه خب تركي دكن وبو ما بلاتفورم زماني كردي گو تجي باش ناستكي يعني ام دبجين ام ندجي زمانان خمناكي برا herkes كي زماني بيبي برا يعني برا عربي جي زانبن برا تركي جي زانبن بس زماني خوجي ام وقت زماني سركه بكار بينن وقتا وقو تكرم كر يعني لبن ستران كردي گو قال كي خوش كيف تدري مال خراب وهم البن كردي بنويس ما شروبه خب تركي دكي يعني قال لك تشتولو انا ام كارج هبر بيجن لأن إيش بين نقطتين أم درباسي مجارك دي ببين مجارتي ماستري تا ماستر أخوال مرديني وقو مقود تكر الزانيقها مرديني تكر ودبشا زمان وأدبيات كردي دبو لسر مولودة ملاي باطي أب مولود بريتا يعني كردي بو مولوداوي كردية از دخوازم گوت هنه کی خالا و مولوده بکی اف کنگی دست بکریه لکوی اف ملای باتی چی کس بو باتی لکوت کبه مثلا باتی نعرف که ما مش کدام يعني جغرافيا كردستان جغرافيا ولاتي ما برفره انزان مثلا باتی لکوی چاوی دوا مثلا تو هنکی ما قدر بکی پر باش بکرم بک والله حرتش بالدردك دست بيتك دردك ما هبو بلا چاندا ما اكاديميك وك اكاديميك تكب زانينجها ومتزا خوجي كردي بنفيسينن اجمر مراق بو ما تشكر ام كتم ري 2011 بو ام الكي تركيب ببيت الشباب بيت الشباب جيب عربيه ام چون ور گنده باته هبو گنده باته ام چون سر چیاکی گو انسان ورتنه 5-6 انسان تنه ورن ولو جيانك سروشتي والور ما شوبا ملاي باتي شوبان وكتاب ويني كيفن سورة ايوان ويني ايوان ما كشاندن ومولو كتابي ما مستزيور كتابي يهبون كتابي دوسيه كتابي وي نام نوينا دبون هيوي قرتبون ولو مسؤولية ايوان كشاندن ونها عمل جمع هنا فكر ما او تثبيت كرن جدورا مناريغو هلو اورتا هيسارا نيودا وجملي كتبهانه لارزورمي بطرسبورغ لدهوكي لامدي لقلق دبرا نسخين ويهنه هر دوت ما يك تثبيت ذكر ولو باش ما بفرز قلتنا تببر اب نسخه قلت بيجي كتابون يا بدستان ويساندبون دسخت يعني تمام بله كلام دسخت بون سه چارك جي مطبوع مصري مطبوع او جبري بري 100 سال هاتو بنويساندن و اي ارزورمي جي مطبوع بون اسطنبول جي مطبوع فقط يا سان بطرسبورغ سه نسخين و دسخت بون بدستا هاتو بنويساندن يا اورتا هيساراني بدستا بو ابي دحمه بدستا هاتو بنويساندن ما يكو افقا نسخه اني برهف لاتيني ذكر مجبوط لاتيني ذكر بري مجي ليكولينرا لاتيني ذكر فقط تيبن هبو نت هاتون خوندن او ما تعمير كرن مره كرن وقع انتخاني كي ريستورا بك او بيبن كيفن ايجو ناين خوندن ايجو بدلا دال بالزال هاتي خوندن بدلا صادق دات هاتي خوندن حملو يكو حمل ما ورغراندن
و تالیا ویجی مفرهنگو که نویسان جبو خوشی که کلینر زانب بکی جان پی چیه او جی ما نویسان و ما خوشی جالی آوستا بجی هات وشاندن لگلک تعب ما دید گلک ایشک مزن بو فرقو عرفو پیو دوی ما خواندبا و خوشی ما فهم کربا بید بیچه چونکه پیاسه ده کیج نها مثلا گوتشمر بیجی از تماشامانی وگل جی نزانن تمام ناوی مولودا ملای باتی به کردیه کیجا سالی هاتی نویسان کیجا سالا لگورا تخمیناته yani kija sala de melay batı ev mevlud nivîsan mevluda Kurdî berî me lêkolînera ji Rusya heta Almanya Tirkiya hema û Kurda jî gotibûn hinka gotibû sala çarda hinka gotibû sala şazda hinka gotibû sala metnik tiş kitabı kuyînî dibû dema İbrahim Xanê Mîrê Haqqarî gotiye me ev kitap nivîsandiye û dua kiriye vêja me ew jî vegerand Kurdî ew wek paragraf kebû û dûra me lêkolîn kir got İbrahim Xan sed sala 17 û sed sala 18 de hatiye dinyayê jiyayê û mîretî kiriye û wilo jî ev tam tespît kir ne texmîne sed sala 17 û sed sala 18 çünkü di nîvê wê de hukm kiriye vê însanî nîve sed sala 18 jî hukm kiriye her du sed sala dijî malayê bateyî hatî dinyayê û helbest nivîsandine heta Kurdî dijî mewluda pêşî ayek kemî awî ye berî mamostezî berî melayê batê kesî mewlud bi Kurdî nivîsan destê me de ti belge tinene got nivîsandine a belga kevin awî ye piştîvî ezanım got mesela gelek alimê me olî mevlud nivîsandine mesela zanım got zazakî jî heye bi zaravayê me zazakî jî mewludek heye yani tu dibêjî ev mewludê got Kurdî yani zazakî kurmancî çêbûn piştî melayê batê tabii me kirmanckî yani zazakî jî me hemil lêkolîn ser wan kir û me deverkê dijî weşand 5 hebê zazakî kirmanckî hene piştî melayê bateyî hatin nivîsandin û ya soranî jî me yek tespît kir elbet bêtirin jî lê ji bo em dûrî wir bûn tenê me yek ser yekê tenê misekinîn û rojhilata Kurdistanê jî ew jî kirmancî bû wekî di goranî me tespît nekiriye loranî ya ji goranî me tespît bêtir 15 heb kurmancî piştî melayê bateyî bi 100 salkî ja bêtir bûne mewlûd bêtir bûne ego bêtir hatin nivîsandin 100 sala menî talî bêtir mewlûd hatin nivîsandin û niha jî bi hatinî jî tê nivîsandin û ev çand devam dike kengî însanî kar askeriyê kengî zarokek çêbibe kengî dawetek çêbibe ev çanda me devam dike hem navê xwarinê ye hem efendim em bêjin hem ji bo însan tên bahev ji bo xêrê ye bo navê pêxember ji bo hatî dinyayê wek rojbûna wî asıl navê wê rojbûn yani bi erebî mewlûd kurmancî rojbûn yani weledandin yani weledandinê rojbûna wî merveyî lê ji bo ser rehê cenabê pêxember musulman çitkin xwarinekê din dawetekê pîrozbahiyekê got çêk dikin van vê şîrê vê helbestê dixwînin û wilo jiyana xwe devam mamostezî we watê got te em bêjin tekstê orjînal yê got bi desta hate bû nivîsandin wê got çekî li wir di gotinê gobala te kişandin got îro di zimanê Kurdî de bi kar nayên zêde ya jî windan e ya jî mesela em bêjin teyî te teqal kir te got hinek gotin deforme bibûn ya jî mejniv de restore kirin mejniv de ber bi hev de anîn û me kir got bişî bê tişna mesela gotin wilo gobala te gelekî kişandin hebûn di xebata melayê batê de Xwedê niha peyv wek peyv nayê bîra min lê ew restorasyon ji bo got nedihat xwendinê min got
yani ew peyv nedhat xwendin yani em bêjin zalı nokta ve hunda bûye dal hatî nivîsandin nokta ego tercüme ki ego latinize kiriye wê noktena de nivîsandiye Satı sat xwendiye nokta wê ji bîra kiriye nedîtiye ji wî alî bim got yana 105 peyv ê erebî bûn û nêzîka 15-20 peyvên farisî hebûn mesela bê zût em dibê zû ew deya wê ketiye peyv meyvê wilo hebûn dusiya peyvê tirkî jî hebûn wekî de hemû ê kurdî ne ê got bixwaze bi rahetî kare wê çikê vê mewlûdê xweşik bixwîne û fêr bike مستزيد او گوتنی عربی گوتو قال دکی وقت چی مثلا بیجن بهتر بجیانا وگوتا پیغمبر بگیری دای بون ام بیجن الهیاتا مسلمانتیه بگیری دای بون چما پیوی عربی بکارانی 105 مثلا مولوده کده 105 گوتنی عربی چما بکارانی مثلا او جبو آیت قرآنی آیت قرآنی د مصرای ده درزک ده و آیت حمید بیجه و دبون رجارنا ترجمه وید که باسا وید که فقط جبو آیت ولو که ولوش فراجوان دی اما پیوی کرم yalnız ki dici peyve dici hani peyve arabici hebun ev peyv nahaji Kürt mesela bejin dijiyana xod mesela de vaziyet revşi beli hatta 20 salaji mesela kurmancı mivrim hamamet de vaziyet ama naham de revş موجود وزيات ونظام طريقه تشتغلوا عربي ناري يعني بقى بس دقائق ما مستوى دقائق نها وقتها قول مثلا القرآن جورته مثلا أول قبول كريه يعني نورمال أساس جو هنك جوتن عربي به نقوله يعني مثلا دينك أو دين دسبك ديني عربي أبو تزاني حتى جو بلا أبو وشيء بو دور أبو إيدن مثلا كردا وفارسا وتركا والحاصل أفغان أو قال كده قبول كرين يعني النورمال وقت جو هنك جوتن دناف زماني مد جور بينجبرجو مثلا أو جوتني إلهي دبيجن يا إلهيات yani em bejin teolojiya go zamanı Avrupa dibejin tüpeki ne ki vakta go gotuna Xuda و gotuna mesela me ne got ya Allah me got ya Xuda mesela ama gele gotine de ve go hay mani nav zamanı xwe yani tve pe bajoy normal dibine na bine az gel ki normal dibinin çünkü din Kur'an'ı emhim bunu o çandık medreseyi dina kurdadı be 500-600 sali be na olab 1000 sali رونشتیه و اف بوان مدرسه پروردهی هاتی دیتن و حتی برین همه باسا فرنگاجی کر مجبیره کر نوبارا بچوکان همه فرهنگ احمد خانی پیوین عربی ورگری کرمانجی کریه به هلبستی یعنی فرهنگ وقت مصنوی نویساندیه اف جی hem şairane hem ji dahiyane hem bunu ban insana jogo şagirtên xwe be'elminin hînî Erebî bikin deş Kurdî zaten neqeriyane lê ji bo elmê wan pêşkeve wan hînî Erebî jî kirine ev çand kûsa jî heye û ev çand ji aliyê medresa ji bo nav Kurda de wilo bingehe normal peyvên Erebî di dîwana de د مسنویان ده هبه پر تشکی جرزی یعنی ما مثلا ملای جزیری جی گل گوتنه ولو بکارانینه ام زانن گو احمد خانی جی بکارانینه و گل عالم کردا یگو مثلا پیشنگیل زمان کردی و ادبیات کردی کرینه جی یعنی او گوتن بکارانینه مثلا ترکا جی بکارانیه فارسا مثلا ایرو تکاری بیجی صدی پنجی دگورا گوتن صدی پنجی گوتنه فارسی کو کوا عربی دی بیجن یعنی آنینه وجا فرمات خودانه yani dengê xwe û çika xwe gotin belê em vê bijarî jî eger keremat te em birbihê dixwazim dûsiya peyva mewlûd çêkirina mirovayê helbest e ne tişkî pîrozî tiştên dijî İslamê jî dijî Qur'anê jî tê hene êgo bixwîne êgo hem Qur'an xwendibin hem mevlud xwendibin bêna gelkî rahet karin bibînin çi karin bibînin mesela bêjin tiştê got Qur'an qebûl nake mesela Nûra Muhammedî
د مولودا د نه مولود کردی تنی ترکی عربی حماده وقت شیروک تصوفی حمتش لگوری و برگه گوری و نرینی حتش نورا محمد چه بویه نور محمد لپی کاچیه شیروه لگوری شیروه تی گوهرتن لگوری مولودا حمتش جوه چه بویه وقت جوهر تی قبول کرن بنا ایگو بخواز هنک رخنت کن هنک بنا قبول ناکن تشتين دجي مثلا بيجن معجزوي تشتين قالكي معجزوي جو بنقاها وتنية مولودات هي مروبانا مثلا بيجن رخنا بك نا تشكي تشوته اتوازن بينا بيجن يعني نتشكي بيروز انسان جبوغو تشكيريه نا بيروز بلا هاي انسان مجيهب وكارن یکی گفت مولود خودش گفته بن هر چیز نراستی یعنی کار چیز غلط جیه نه tabii çünkü helbest yani helbestmiş ki bu bejin hestiyariya insanayı o zaten bahsa bu yara çebuna ve şeva Cenab-ı Peygamber böyle şeve çebuyu tişteyin avarta çebunu tişteyin bu mucizevi çebunu bahsa vet ki o pesne Peygamber adı pesne Xude dedi o ab vuloyu ابجي چاندا مي لتمرو رخنيل تشتغل باشه تزاني امام وقصب باولا واب غريداي بون اولا غوادر خستو محمد وحضرت علي وقالك تريم بسني واد حسن وحسين وقالك تشتغل بوهاتن لمخابن بري مي اولي اي وانا بقاسي ما بقاسي كردا خديل يعني وقو ام خديل وادر كمن او خديل بدر نكت النابي ماجي كرن موالي وتري مو فارس وقالك اوجي مناقشات دنا مع استاذنا خوازم سري تبي بشينم از خوازم جو ام درباسي مجارك دي ببن باذناته اجازاته اوجي اوه قلتني بيشيا از دزانم از نفيسيتات خوينم قالك جاري يعني هما هم نفيسيتات از خوينم تدنفيسي خودك قالكي قلتني بيشيا بكارتيني يعني قال قلتنا يعني مقاله كد نفيسيني بلكي ده قلتني بيشيا تدهن از خوازم تجمر به مسئله وکی چما تحوجه داری تو انسان کی اکادمیسیانه تو یعنی تو وکی دیجی تو ماموستایه و تو گلکی اما تو گلکی حوجه داری به گوتن پیشیاد بینی از خوازم تبی هلوستا خوان کی جمر وکی چما تو پیوستی وارد بینی لگوری ما همون نویسکارین کرد حوجه داری گوتن پیشیانه چما جبر گو او تجربه بکی تا چند هزار ساله او تجربه چه بویه به وقتی گوتنی پیشیاد نره چاندنی تدهیه تریمن تگهن زراعت ای چاندنیه ای آجالوانیه ای باجاروانیه ای اختیاریه ای جوانتیه ای جنا ای کچا یا جیان سری حتی بینی جیان و بری تب هزار ساله اف انسان جیانه تشتن جیانه فهم کرنه دنیای فهم کرنه و هاتن نویساندن بلکه انسان گوهات دانه سر هفجی ایشک مزن دایی چی کرنه çünkü her insan لگوندکی پیوک لگوندکی ده پیوک دی حتی گوتوانا ده سر هفجی نده سالا دگره افقا تجربه افقا زانبون از محتاجی ویمه از محتاجی ویم گو از پیو خب به دولمنتر بکم و از بیلم گو کرد خطا نکن عینی خطا نکن ولو کی جباکی ولو سیاسی ولو چلو به وان خطا نکن گو بهتر پیش کبن زودتر پیش کبن از وان گوتنا کار نینم از نبندی اخوا اجی دیسا وان خطا زی بکم دوی دیسا مرو ته سری بگو مرو همان خطا نکه اب تجربه هزار سی خیره خودیه خزینک مزنه و بلاشه زمان تجربه اره يعني بري ماشي مثلا اشتر بيجم يعني مثلا بهزار سال د حمز زمان هذا هي نقول مثلا زماني كردي تاني ده لي تزاني برسا محبتي بفيجي جريداي قال لك روزنامه‌وانی کرد نویسکار کرد اکادمیسین کرد وان گوتنا د تکست خود زیاده بکار ناینه
لی از بخوا مثلا الدرب توزانی گو الدرب مامه هم لاوروپا مانه yani rojnamevane em bêjin Swêdiya bê, Danmarkî bin, Almanî bin, kî dibe? Yani wexta ku meqaleke dinivîsînin sedî sed ew gotinên pêşiya bi kartînin ji bo bela bibe. Xelk bialimin. Yani bêtir mesela bêjin wexta gotinî tu gotinekê wilo bi kartînê belkî şûna çawalek gotin digire. Yani ew hevoka wek gotina pêşiya mirov bi kartînê şûna çawalek dîtin û gotin digire. Ji ber wê yekê mesela تدوردك ماسيه نابيني مثلا نفسكاري ما روجنامه ما ام بيجن والحس السياسه مداري ما كيت بيجي يعني جوان قلتني ما خدي الوادر ناكبن ياجي ناخذ نقول كيف يرجي ببن يعني هم اقولوا اشتنا هنك دبي اشتكى من فرستيه هنك دبي نحوجي هنك دبي نظام شيء لما بي وانا مرو كاري زمان دوله من تربيه قال يا دبي قلتني بيشاد دبي حوشي جهاي حوشي تعالى çima taatê divê şêrîn bi me şêrîn bê yani hunermend bi siyasetmedar bi mamoste bi lêkolîner bi em dibe Homeros berî 2000 sala wilo gotiye êva bav kalê te jî wilo gotiye jê xweştir gotiye û tê got Kurdî diyar bike tê got Kurdî bêje însanê got behsînin însanê te ne wê bêtir biharike dilê wan وبيتر او بيفهر الديوان وبيتر قنياتا وان شب وبيتر دليوان روني وك يكي ناس تبوان تشتغل نحو جي تج انجليزي ورقرين نحو جي تج تركي ورقرين تب زمان انسان اخوة وتجربة بابو كالي اخوة زمان كي خوش عندك ورندك تتبيتك اف بيف وتهم خو دولة مندك هم فكرة رمانة خوشک رودنه و هم انسان بهترشته فهم دکن و تجی کیف خوش دبه و ایگو تات حسینی جی کیف خوش دبه اما کا ما وکوی گود گما تدزی خوده لا مهمه تچد به ما مستزی ورگواشته بپرسم از بیجم یک جوا گوتنم پیشیا یک تو دو ایگو ولو تری تر بیجه حرتم تب کارتینت گلک جارب کارتینت کاری مثلا چنه کی جانه یکی ولو گوگل کی کیفاته جرته تبي منها اف قوتن زمان كردي دولمنت كي يعني جي مثلا تجربتي زمان افادت كي مثلا هنك ولو كيفاته جوارتي مثلا جارنا جيت بيجي مرو بتاع جي خلكي نار سيد نار نيتشيري قلت لك ولو كارانيه مثلا مخوند كيف ام جرها يعني بتاع جي خلكي مرو ناشر نيتشيري ناكي مرو يعني بلكي خطاوي تنزاني بيت رياوي نزاني بي وقت قلت امر بدي باز ندي تبيروني او رابي بروني زاني تعشي خلكي يعني نه يك دجي دبي وريسي خلكي دا نكبيري تنزاني بلكي وريسي وار زيابه اري دبي مرو سرلينجي خو بتجربه خو بطبيعتي خو بزانبونا خو شي يعني اي دبكي فنالته بك او شي كات بيرام دبي جو خطا خوار جگاي پير اري تدي بري جوتكاري جوت ب گاچد بو دبي خطا خوار جگاي پير او بيف دكي تسيري متكن او يكي اختيار يكي فندم نباشي اي بيشي گوتي نباش كربن گو تد ماشينه جوير فاربوناوي قالك دي صدي صد مثلا قالك بيجن مروب نظام بآبا ساتلك عاشق ناقري ياجي مثلا دبيج لبكتري لبامل علي ومريا ولد بيجن دبي تريج برغوت رزباني وتري البا ومريا قالك دبي فلانكسوج لبكتري محسراك تشيتكي يمرو زانيكو محسراك بنظام چند جنبكي تري چند باري تري انجح محسراك تشيبي اي وش لبك تشيتكي يعني تري لبك قرتي ومحسراك تشيتكي ولو ينولو يعني ولو انساني ولو زانه هنا ايجو زيادة تشتغلن ويروجي تباسا بيكر چبو اگو تدگو اگر به نظام چکتبو اري ازويج تربيجم امي ويجي ديرا خوبينن قلتلك كردي هي از اجي قالك جاري بكارتينه يعني ابا وكالاي دبيجن دبي مال شوتي مالك شوتي دبي جيرانا جي سروبيه خل برد كزران يعني مالا جيراني واشوتي بو
net xemawe debûn diçûn serûpêl berk dikizirandin. İja wexta ku merol rojhilata navîn belê merol rojhilata navîn dinarê Mugo wexta merol rojhilata navîn dinarê mesela welatê me tişewitê lo yani tu dibînê başûr jî tişewitê û em ê bêjin Rojava jî û Bakur jî wilo rojhilat jî her ro yani mesela Kurdî de civaka Kurdî de insanê Kurdî de tişt tên gotin neheqî tên kirin zulm tê kirin lê gelek cîran û dever meverê dorê hene û welatê dewletê mezin hene tên serûpeyê xwe li ber dikizirînin yani bi Qur'an ez bawer nakim tu gotin wek vêna karî vê ciyê xwe bigirê direwşa ji bo ku ev çand ev fikrê gotin bê ji di gotinê pêşiya de û nav gel di nav vê çandinê di mînakê wê hene varyantê wê jî hene mesela dibe agir mala yekî ket yekî jî çû frîkê xwe ber qemiran frîkê xwe ber qemirandin terî mesela ya carna dibêje dibe êgo zanê êgo zanê bêgo nizanê baqê nîskayî ya ew jî çîrok pişt heyî mesela em çîroka wê jî gelkî baş dizanîn mamoste sohbet belê ez vê jî bêjim çünkü ew çanda gotin bêjî waryantê wê hene dibe agir bi serê miketî tê jî tê rûnê xwe ber dihelîne agir bi serê miketî tu rûnê xwe ber rûnê xwe pê dihelîne mamoste zîwer sohbet xweş e camerekî bi paşnavê qizil sualek pirsiye dibe gomero pêncî zimanê jî zanibê pêncî zimanê cihê zanibê lê got tu Kurdî nizanibê mamero karî bibe insankî netewî ya jî bibe em bêjin zimanê dayika xwe tu nizanibê wê bê çi wateyê ew jî dîtinek ciyê xwe de ne zana bîlen qizil camerê ku lo pirsiye çi dibêjî êvar baş e jê bêjim sağ bi xwe de razî bê êvara bixêr em me basa gotinê pêşiya kir di wê gotinê pêşiya de gotinek dijî heye dibe her dar ser koka xweşîn tê belê her dar ser koka xweşîn tê îja insanek got bixwaze bibe navnetewî ya jî bi netewna dir bi gelên dir bi însanên dir bi xelkê dir nav wan de ji bo rûmet be divê pêşî ser koka xweşîn bê divê pêşî ser zimanê xwe rûmeta xwe rûnîne ev jî eyn wilo ye şiqa te her wiyalî dinyayê jî tu nikarî xwe ji Kurdîtî yê bişo tu xwe bişojî jî evkêmeniya te ye divê tu ser koka xwe zimanê xwe tu biştexile tu binivîsîne tu bibe netew û dûra tu bibe nav netewî ev rêzikeke qanûneke di nav hunermenda de di nav zanistiyan de qanûnek bingehe çi ye pêşî mero dibe pêşî mero ser netewa xwe ser çanda xwe şîn tê û dûra merov dibe nav netewî merov ji gelê ji netewê dir kare tişna bêje heta tu ji netewa xwe re ji derdora xwe re ji însanê xwe re bi zimanê xwe tu nikarî bi tişkî bêje tu nikarî ji hinka dir re ji îngilîza re ji almana re ji rûsan re bê weka ew em ê wilo bikin ka va wilo baş e ka pêşî ser koka xwe şîn we ka min e bê tu ji însanê xwe re ji derdora xwe re tam tişkî ave bik û dûra ji vê xelk te behsîne ez wilo fikirim saeta te xweş bê Ba min te hema gotina dawî got ez jî bi va gotina ez dixwazim spasî te bikim lê gotina te dawî heye tişkî got dixwaze bêje programa me yani bername me ber dawî de dibê tişkî got mecbîra kiribê me negotibê ez dixwazim tu bêje tişkî giring hebe bêjkirim tişkî niha nayê bîra me ez gelkî kêfxweş bûm ev bernameyên hunerî ê edebiyatê em dixwazim bêtir çê bibin ez gelkî kêfxweş bûm silav û hirmetê xwe ji hemû Kurdên xwe re ez dişînim û dixwazim herkes bi zimanê xwe biaxive û zimanê xwe têxi jiyana xwe ji malê derket heta çû dikanê bela sîparîşa xwe hemû tiştê xwe bi Kurdî bide û bi mala xwe de Kurdî biştexile û ev wextê mizmiziyê jî çûye çima çûye ev azadiya got Google û ev azadiya got înternet didime bela dewlet nede va azadî ahva azadî got em nikaribin mala xwe û ser înternetê de em biaxivin sûc pêşî a me ye ne sûcê tişna dîye pêşî em ê derdora xwe paqij kin
پیشی امیل مالا خو باخفت پیشی امی حرکه زانستبونا ما چه دبه امی وی بکن و دورا امی دست به سیتما و شکایتا و شتاب ما مستزیور تلویقیت اندام پلتفرم زمان کردیه yani xuyayı tenik tiştin jabr gotine mala tasar cari ave bele yani tisaq be em dawiya programa xwe bînin û em niha ji te bêjin bi xatirê te ez ê programê bigirim. Spas mamoste Zîwer İlhan. Belê temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya programekê mamoste Zîwer برای من تشتی گلک بالکش گوتن مثلا من گلک جاری قالا احمد خانی و ملای جزیری واد کن لی مثلا مروه کی وقت ملای باته گو مثلا مولودا کردی نویسان دیه بر اینها چند صد ساله کی مثلا گلک جاری ام نرخی خوی بولو ام جبیر دکن لی کسی وقت ما مستزیور مثلا ماستر تیزا خود سروان نویسان دی کتاب آویجی هیون کارن ویجی آوستا و شنقنا آوستا جی پیدا بکن بخوینین هر گو ام لخوا وگرن ام چه قاسیل کلتورا خوا لچه قاسیل زمانی خوا دیروکا خوا وگرن امی بیتر دولمندیا خوا بحثن برای من ابنه تشتکی مبالغایی ام چه قال خوا وگرن امی او قاسیل بیتر دولمند ببین امی وی هسته ما فکری ما تجربه ما وی بیتر زلال ببین وی بیتر ببین کردواری وی ببین بیتر بکری روشا می ایرو ولی بوا گوتنا از دخوازم خاطر رو بخوازم ام هاتن داویا پروگرامی از هیوید کم پروگرامی که دیده ام هدو ببینن و ایوارا خوش به و بخاطری ول